Her çax û demê û xweş bin guhdarên hêja û delal, em careke din li we vegeriyan bi xelekeke nû ji gotinên pêşiyên me. Gotina me ya îro jî dibêje, Barên ketiyan kes ranake. Niha jî em li bazara navçeya Dirbêsiyê ne, em ê ji miletê xwe, gelê xwe bipirsin gelo bê ka çi watê didin vê gotinê. Merheba. Ser çava, sara. Çawa yî? Baş, sağ, elhamdülillah. Em karin te nas bikin? Belê. Silêman Îso min ji Enabiyan. Oy ser çava birayê Silêman. Çawa yî rewşa te baş? Elhamdülillah baş, sağ. Birayê Silêman gotinek me pêşî ye heyî. Dibê barê ketiyan kes ranake. Ev çi mana vê gotinê? Ev barê yanî yok dibê kes barê kesî ranake. Yanî kes berê kes kêrî kesî nayê. Kes barê kesî ranake. Her însan wê barê xwe rake yanî. Îcar çawa wexta dibêjin wexta ku gek bikeve ew girantir dibe. Kes Girantir dibe rast ha. Gelekî spas saet Ser çavê min. Sal. Merheba. Ser çava. Çawa yî? Sağ bin. Em karin te nas bikin? Beşîr Dirbêsî. Oy ser çava Beşîr. Çawa ye rewşa te çilo ye? Baş mama baş bin. Oy tu sax be. Birayê Beşîr gotinek me pêşiya heye. Dibê barê ketiyan kes ranake. Ev çi mana vê gotinê ye? Wela yanî yanî gelek hawî tê gotin yanî gelek şîrova wê yanî gelek tehlîlatê pir in. Meselen barê ketiya giran e ne? Barê ketiyan kes ranake. Kes ranake rast e. Yanî dibê ke wê bikeve kes barî ranabe. Kêr jî pir dibin. Kêr jî ser wî pir dibin û Yani ew bi xwe alîkarî. A dibê bi xwe xwe rake yanî xwe raneke kes wî ranake. Arê we kesî kesa tinê. Ha. Ev mana wê. Arê rast. Gelekî spas saeta te xweş. Ser çavê min. Merheba. Ehlen û sehlen ser çavê min bixêr hat. Çawa yî çi halê te yî? Bira tu sax bî Xwedê xêrê bide Xwedê ji we razî be hûn çawa ne çi halê we? Sax be. Em karin te nas bikin? Erê min nikarim nas bikim çirim nikarim. Ka navê te yanî? Navê min Şêxa ye Qîza Heso min ji Xaskê min. Wey ser çava yadê tu çawa yî halê te çî baş? Baş im Xwedê dîmanê bi te dê im Xwedê ji te razî be elhemdillah. Wey tu sax be. Yadê gotinek me pêşiya heye. Dibêje barê ketiyan Kes ranake. Yanî barên ketiyan kes ranake. Çi mana wê? Gotî barê ker ket ji xwedî pêv kes ranake. Xwedî tune be ew ker wê li erdê bimîne. Barê wî dibê xwedî lê rabe. Ev gotinek me pêşiya ye. Yanî xwediyê bar încax barê xwe rake. Încax rake. Ew nikaribe keskî din ranake. Kes kêrî me ro nayê ji xeynî xwedî pêv. Yani ev tişt di jiyana me re dijî ez bê qey. Jiyana me kem de yê wek ana ka yek ketibê bi kêrî xwe neyê kes kêrî wî nayê. Ana wek ez zarokê min hûr bû zarokê min li ser xwe nesekiniya kes kêrî me ro nedat. Yani ez û zarokê xwe elhemdulillah ana va jiyana me baş e. Yani keçikek min li ser destê min bû şeş mehî bû zarokê min giş hûr bû elhemdulillah giş bi xwendin û giş bi çîk û bi te'ba xwe em giyan bî çîkî. Belê yadê ji xwe em jî hêvî dikin ku hûn baş bin, rehet bin jî. Em gelkî spasiya te dikin. Nata we û ji wir heya vir ser çava û ehle û sehle û înşallah em ê giş li ser nigê xwe bisekin çi kurdê heyî çi kurdê rojava ê bakur ê giştik li ser nigê xwe bisekinin. Sax be. Saeta te xweş be. Saeta te xweştir ser çavê min hatin. Guhdarê me ji xwe li vê derê jî em gerra xwe bi dawî dikin ji bona gotina îro em pê daketibûn ji xwe gotina me jî dibêje barê ketiyan kes ranake. Bêguman her mirovek her insanek barekî wî heye. Dema ku ew mirov dikeve çi sebeb be, bi sebeba nexweşiyê be, bi sebeba her tiştî be, çi sebeb be dema ku ew mirov dikeve bêguman barekî li dû xwe dihêle. Ew bar jî giran e bi rastî her kes nikare rake. Ji ber ku her mirovek, her însanek zirûfî wî hene, tiştnî wî hene nikare wî barî rake. Ji ber ku încax barê xwe rake. Ji ber wê. Hêjayê gotinê dibê ku her kes tedbîra xwe bike, barê xwe giran neke, hesabê ketina rojekê bike ku bikeve ji bona ew bar ne giran be. Ji ber wê dibêjin barê ketiyan. kes nikare wî barî rake. Ev bû gotina me bû guhdarê me. Li benda me bin hetanî xelekekî nû him jî gotinekî nû hetanî wê demê hûn bimînin di nava xêr û xweşiyê de.